Bi navê Xwedayê mezin ê dilovan, di vê vîdeoyê de ez dixwazim piştgirtiya dost û heval û biradera bikim di komela kurdî de li Leverkusen bi wî karê ku dixwazim pê rabin ku wî bargiraniya xwarinê teziya de ser pişta xelkê rakin. Karekî gelekî baş e, rast e teziye tiştekî girîng e û em pêwîst e ku em dilxweşiyê bixine dilê hevdû de demê ku musîbet têne serê me. Çawa hedîsa Pêxember eleyhî selatu weselam dibêjê, Ma min muslimin yu'ezzî exahu bi musîbetin illa kesahu Allahu subhanehu min hulelil kerameti yewmel qiyame. Wacibekî me ye ku em bi piştgirtiya hevdu bikin di musîbeta de, di te'ziya de. Ji te'ziya jî wextê ku musîbetek werê serê ehlê cemaetekê, miriyek werê mala wa de çêbibê, ji te'ziyê jî ew e ku kesên nêzîkî malbatê ku rabin xwarinekê ji vê malbata ku musîbet hatiye serê wana, çawa di hedîsê de Pêxember eleyhî selatu weselam demê ku kuramî wîna Ce'fer kurê Ebû Talib wefat kiriye, Pêxember eleyhî selatu weselam gotiye, Isne'û li alî Ce'fere ta'amen fe innehu qed etahum emrun yuşgilhum, Xwarinê ji wan re çêbikin, ji bo xatirê ku musîbetek hatiye serê wana ew meşgûl bûne bi mesela xwarinê. Lê mixabin tiştê ku hate kirin em ber meqlûb diçine mesela. Îro em meyze dikin bi taybet li van welatên xerîbiyê bargiranî ji xelkê re çêbûwe ku xelk mecbûr dibe di taziyê xwe de dibe ku du roja bin, sê roja bin, rojek bê mecbûr dibin ku xwarinê deynin û mixabin li gorî min dît çend taziya de jî xwarin tê danîn heta ku ne wextê ku xwarinê bê. Pişta xelkê li giran dibe, te tekalîfên ku têne ser pişta xelkê ez karim ji we re bêjim bûwe ji tekalîfên daweta bêhtir 6000-7000 carna 10,000 euro teklîfa wê xwarina ku di taziya de çêdibe. Yan jî gelek jî ketine merheleka qurrebûnê de di wê rengê xwarinê ku di taziya de deynin û evna ji îsrafê ye, evna jî ji tebzîrê ye. Çawa ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Innel mubezzirîne Kanû îxwane şeyatîn. Ji ber vê yekê rastî ez spasiya biradera dikim di komela kurdî de Leverkusen li ser vê fikra wana ku rabin vê adetê ji nav civaka me kurdî betal bikin û evna jî dikevê bi bin sîbera ayeta Qur'ana pîroz de we teawenû alel birrî wetteqwa yan jî çawa hedîsa pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Men ra'a minkum munkeran felyughayyirhu biyedih femen lem yestati' febilisanihi femen lem yestati' febiqelbihi we zalike ad'aful îman Her yekî ji we ku kêmasîk dît, xirabîk dît, bere biguherê wextê ku îmkanî wî hebin ku bi destê xwe biguherê û eger nikaribê bere bi zimanê xwe bere karibê biguherê. Ji ber vê yekê ez va zimanê xwe ez ji we re dibêjim û em piştgirtiyan biradera dikin di komela kurdî de di Leverkusen de û ez daxwaz dikim ku hemî komelê mey kurdî bi vê badîrê jî rabin û hemî jî wê cihê spasiyê bê demê ku vê bargiraniyê li ser pişta xelkê rakin. Min dîtiye jî di ev çend salê ku em li van welatan e, min dîtiye jî ku netîca ku xelk ketiye bin wî barî de gelek cara ehlê meyit Ew îmkanê madî jî bi wa re nînin, feqîra mecbûr dibin diçin deyn dikin ji bo xatirê wê xwarina ha ku deyn ne tazî de. Ji ber vê yekê rastî dengê min ji bo xatirê wan komelê mey kurdî jî heye ku piştgirtiya vê badîrê bikin û Xwedê Teala xêrê jî ji wa re binivîsêne çawa hedîse Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Men delle ala xeyrin felehu ecru faîlîhî di hedîsekê dî de jî dibêje, Min xeyrî en yunqasa min ecrihim şey'en. Fe Xwedê Teala xêra we binivîsîne ev kesê ku bi vê badîra ha rabin, vê bargiraniya hana li ser pişta xelkê rakin ji ber ku rastî tiştekî zor xirab e, tişt musîbetekî ser musîbeta xelkê de jî rabin musîbeta deyna jî bikeve sukra xelkê de. Badîreke ez piştgirtiya wê dikim û ez hêvîdar im ku win lê guhdar bikin û ez hêvîdar im ku win ji vê adetê jî di nav xwe de betal bikin nexasim Ku em yanî hemî jî yanî ku tazî çêdibin exlebê xelkê malê wan nêzîk in. Rast e dibê ku gelek cara mêhvan in ji rêke dûr tên. Çend mêhvan in hûn dikarin bi wacîbatê van kesan rabin û ew jî emrekî lazim e. Çawa hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Men kane yu'minu billahî wel yewmil axirî felyukrim dayfehu. Lê nayê wê manê ku rabe bibe sistem di taziya de ku bi dehê hezarê yoroa bê serfkirin di di van xwarinê. xwarinê hade û go bê danî bi şiklekî beredayî yanî gelek cara jî sedifiye em çûne teziya de ne wextê xwarina de yek mecbûr dibû xudanê teziyê tên wê xwarinê xwe deyne li ser masa. Rastî ez hêvîdar im ku hûn li vê nesîhetê, hûn li vê daxwazê li me guhdar bikin ku hûn vê adetê di nav xwe de betal bikin. Gelek ji we jî dibê ku şerm dibikin ku çawa ev adet wê zê dest pê bikim. Min berî çend roja tezîke me hebû, me mubadere kir, me bi nefsa xwe me xwest ku em wî bargiraniyê ser pişta xelkê rakin. Ti jî rabe rojek, dudo, sisê wê bibê sistem û adet nav civaka me de Mê alîkariya wan feqîra bikin, ew kesê ku bi wa zehmet e ku win vî barê hay giran dikeve ser pişta wa de. Nexasim ew mebalixên mezin ku tê serfkirin di xwarinekî beredayî de rastî wextê ku bibê xêr ji çend feqîra re, nexasim ku win ji welat re bişiyênin çend feqîrê ku hebin yan jî ku win ji ehlê wî meyitî re ji zarokê wî meyitî re bişiyênin bi hezar carî xêrtir e ji wê xwarina ku tê serfkirin. Careke dî dubare dikim, ez piştgirtiya vî karî dikim ku Komela Kurdî Leverkusen pê re bûye, spasiya xwişk û biradera dikim di wê komelê de û ez hêvîdar im ku komelên me yê Kurdî li seraserî bajarên Elmanya û li hemû welatên di Ewropa de piştgirtiya vê fikrê bikin û derbaskine civaka me ku ew xwarinaha betal bibê. Hêvîdar im ku ev bibê sebebê xêrê jî ku xêra we hemiye jî jê were. Spas bo we.